Min nizanî va çi dem e, li min pir bûn kul û xem e. Bi dûr ketim, xerîb ketim, bîra gundê xwe dikime. Navê Ewrope şîrîn e, dakê hale bibîwîne. Bare giran li pişta min e, çavê min tim digirîne. Bakî tê ye, bakî şên e, belkê gule diweşîne. Heyfa mala bavê min jî îro kesera kur dikişîne. Derd giran im, derd giran im, wele hetê derd giran im. Mîna miyak berx wenda kir, digerîm, digirîm, dikalim. Min nezanî va çi dem e, li min pir bûn kul û xem e. Min nezanî va çi dem e, li min pir bûn kul û xem e. Bi dûr ketim, xerîb ketim, bîra gundê xwe dikim. Bi dûr ketim, xerîb ketim, bîra welat pir dikim. Derd giran im, derd giran im, wele dayê derd giran im. Derd giran im, derd giran im, dil bi şehwat derd giran im. Mîna miyek berxwenda kir, bi ro bi şev tim dinalim. Mîna miyek berxwenda kir, digerim, digirim, dikalim. Navê Ewrope şîrîn e, dayê halê min bibîne. Navê Ewrope şîrîn e, were halê min bibîne. Bare giran pişta min e, çavê min tim bigirîne. Bare giran pişta min e, çavê min tim bigirîne. Derd giran im, derd giran im, wele dayê derd giran im. Derd giran im, derd giran im, dil bi şehwat derd giran im. Mîna miyek berxwenda kir, bi ro bi şev tim dinalim. Mîna miyek berxwenda kir, digerim, digirim, dikalim. Bakî te ye û bakî şên e, bele gule diweşîn e. Bakî te ye û bakî şên e, belke gule diweşîn e. Heyfa mala bavê min jî tim kesera kur dikişîne. Heyfa gelê me Kurdan jî îro axa kur dikişîne. Derd giran im, derd giran im, wele dayê derd giran im. Derd giran im, derd giran im, dil bi şehwat derd giran im. Mîna miyekî berxwenda kir Bi ro bi şev tim dinalim Mîna miyekî berxwenda kir Digerim digirim dikalim. Êvar baş û xêr hatin ser ekranên Çarpel Medya li bernameyê Eşîre Reşiya. Me heta niha Eşîre Reşiya ji koçberê heta cîbînî winatibû li vê heftê jî em ê qala Eşîre Reşiya li Ewropa bikin. Ez li derê soz dime kek Herûn ji şinda em ê berdewam bikin. Çawa bi xêr, hûn careke din bi xêr hatine. Erê serbilind bi dengê xwe yê xweş derd û kulên me Ewropa bi wanê ser ziman. Berêk em derbasî Ewropa binê got jî ez dixwazime qala resimekî bidim yanî em kînî me gotibû eşîrê me eşîrê koçber in û li tu de yanî bara li derekê peyîzê li cihekî din zivistanê li cihekî din dimêne ji bo wê jî û tu dera yanî daîmî nemayne tim çûyîne hatine heta salê 1860 65 me heta mesela îslahiye ji 1865 şunda Ev mêstikinî bi cî dimine rênc koçberî bi şeklekî teva dibe rênçberî yanî dibêne ew ne erdê bajane hûn ê rênçberiyê bikine li vira tabî halê xwe dewkê xwe memnûn in yanî jiyaneke wan heye struktureke wan heye eşîr mezinê eşîra kal pîr jin mêr ji halê xwe memnûn e mês dikinî ku generalê Almana paşê bûye general Moltke wexta ku qala eşîrê kurmanca dike li Toros li çiyayê Torosê wana dibîne dibe nîvan qala nîvaniya eşîrê kurmanca dike ji ji wî re gotine vana yanî eşqiyana vana meriya dikujine vana Ya tiştê neçê dikine ew jî dibe ku vana pir yan ji nîvana hez dikine û mêr jin tevhev in. Hurmetekî mezin ji mezinê eşîra re dimêrine. Dibe merê dibîne ku vana aseleteka vana heye. Heta gotina xwe de dibe ku li ba me dibe aselet û terbiye tişt dibe li mektebe em dibe bi kurka hu dikinî dibe ê vana merê dibîne ku ji tarîxeke vana de tê. Ema meskinê îdarê dewleta yanî îdarê dewletê heta wê wextê tim eşîrê me mîna însanê ku merijê bitirse, diz in, meriya dikujine, qetîl in, wahş in û îdia wana tim ew e ku vana bi cî bikin, vana ji vana re medeniyetê hûn in û medeniyetê me têrî xe medeniyeta me hebûye lom ema tim eşîrê me bi dewletê pişta xwe nedane dewletê îdare û heta ji dest wana hatî bixe bixe xwe îdare kirine. 1865 şinda ku derbasî gunda dibin, rençberiyê dibin, li vira du sal dibin navbera hop û kopê de. Tiştêk ew her rind dizanin koçberiyê pez e, kerîn e û tiştêk qe nizanin rençberiyê ku erdê bajon ji pez re ew ki namê, çêre namê. Erdê najon disa pezê keyî pê debar nabe. Bi vê şeklê disa jî xe diparêzin heta 1960 em mês dikinî ku eşîrê me tev yanî gundê me Qirşehîr, Konya, Anqere, Yozgat, Çorum, Dorber bi xe bi xe nav xe de îdare dikine heta ji dest wan hat eleqe xwe bajêr tune ne yan pir kêm însan terine bajêr têne yan jî mêr mesela eskerî têne jin hema hema qe narine wextek terin jî muheqeq mêrek li ba wana heye yan yan çend jin bi hev re bi mêrekî re terine bajara bi vê şeklê heta 1960 tên 960 şûnda êdin em mês dikinî ne rençberî pê dike ne pez pê dike yanî malbat mezin dibine, kurik mezin dibine, dizewicine hîn wê wextê kem zêde qelin hene û li giran giran li dor welê xwe mêz dikine. Mesela ji vê naverê de 1962 li Almanya re qanûnek çêdibe ji wira yanî karker îşçiya digirine. Cara pêşê ji gundî me du kes Ome Milkê, Ehmedê Dalkê û Terin ê miracat dikin seba kerin Almanya. Gundî nizanine ema mecbûriyetê jî heye. Heta nav gundiya de digotin wala ki çûn îşte hem digotin pênc salan ne, hena digotin çar salan ne, hena digotin Alman êk çûnî dikine sabûn nizam ji kê derê bîstibûn qala sabûnê dikirin. Bi vê şeklê heta 60 çara di gunda de ne ema ziman kurmancî ye û ticareta ki dikin jî pere tune ne ema tişt digerine yan bi heriyê, bi fîlike, bi penêre tişta digerine ji derda etar têne. Pir cara jî tiştê dest xwe de bi qîmet mîna xalî, mîna bazinga, zîv va tiştane jî tiştê Pir erzan yanî tiştek ew eteratîn digerine. Ji 60 50 da em mês dikinî êdin giran giran ji van bajarana însan bar dikine bi qor qor tene ji gunda tene bajarê mezin ê pir jî seba ku kurika bixwandin bidin. Li bajêr dimêne ema disa edetê xê berê ew tajone yani narine tu îşî nakine ê pir tu îşî nakine çav dikine Heta kavîn hat here zeviya biçîne ma ke jê şinda dihe dev yek ma bi vê debarê xwe dikine. Li em yek dikin îşêk dikin jî ki çend kesek îşa dikinî hene za jî ew îşî disa kombîne ye bez e yanî ew ê balık dibêne terne wira yan jî qesabî ye. Tabî qesabiyê me jî yani ticaretê ez misalekê bidim mezinê me dikeniyan li gundên me Apo Cafik hebû Cafikê Sato digot li Anqerê qesabî vedike û ji wextekê şûnda lawikê xwe xarziyê bavkî min e tê dibê xalo dibê wele îşê me rind nare dibê çima Bavkê min rokê tere mes dike kala qesab çima nare mes dike yani belki çiqas rast ez dizanim ama yaranî jî digotin dibû ew ke ye deftereke wê heye te de ew kê bi den ew tinivîsînê û bi den ew kê kiriye ji îşte gotê qirmizî mantolo xanim sê kîlo qîme nizam xanim cara din ji tê mantoyê zer tê yan ji mantoyê reş tê yani ê dixwazim bêm ê me ticaret ew kî nedizanîn û ziyareta hevdu ji wan gundê me ji Axzê Qirşehirê, Konya, Anqerê gî li ba hevdu bûn. Disa mîna gunda hevdu ziyaret dikirin. Dolek xwe li mala li ber malê dikirin. Ew cîranê me yê Tirk, Teter ê li Balgatê mesela Anqerê xwe dida bena digot dola kurmanca hene îşte ê nan bidin ê bena hez dikirin ku dolê mezin. Ji wan dolane êk durumê xwe tenkê rind Ew ku tanîn senatçi tanîn ku pir kêm însan diçûn salona ew senatçiyek tanîn jî tiştek dîqat dikirin senatçiyek ku kurmancî nestirên bile yanî dizanîn ku vana eslê vana kurmanc in yanî mîna Îzzet Altinmeşe, mîna Selahattin Alpayan bênî, Kenan Temîz, kesê vengna ew însana tanîn dolan salona jî diçûn Salon mecbûr dikir digot ku hûn ê ew kê nekine îşte orkestra ê me orkestra orkestra nizanine mecbûrê saetekê dol zirne bi xwe re dibirin dol zirne bi dol zirne dest pê dikirin dol zirne dewam dikirin paşê derbasî programê ew kê dibûn yani li bajêr jî bi vê şeklê heta 65 heta salê heftê yan em benê hatin. Ew qorek xwendin jî pirê wan e yan di mektebe de serketî bûn yan pêşda diçûn. Em misalekê jî ji gundî me ji gundî me da me ew nebe em misalekê jî ji gundî Fuat bidinî. Li heftê pênca hevalê me Tevfîk Bal yek ji kesek ter pêş yan cara siftê hatiye Îsveç derketiye ji kesek xwendinî. Yani ne mîna îşçî karker û Tevfîk hatibû birangê wî mezin jî te hevalê min in tabî Mehmet Bal Tevfîk Bal Mehmet jî dixwaze ware herhalde çunkî me wê wextê giran giran em êdin kitab mitab tişta tev te dinî tiştê kurmanc kî ye çi ne Tevfîk gotiye wala veng vengî pirs dikine li vira tu bizanî Neyse Mehmet me bes kir eleqek mezin dibe me teykê pê re ewkî kir yardım mardim kir ki çê bibin çû. Mem hate Ewropa me got êdin çû temam îşê wî hat bîye şeş heft me derbas bûn. Xeber hat gotin lawkê apê Bile yan bavkê xwe Bile gotin hatiye û cîranê me îşte ji Cûtika, ji Bilika, ji Germikê em bên ji Omera êk li we de ne kî hene sa gî bi şev berev bûn çûn berê weng bû edet diçûn ziyaretê gotin wala Mem hatiye li pişt keçikeka Îsveçî va hatine û terin vana rûtinin tevî Mem ji Îsveç hatiye Mem ji vana re qala Îsveç dike qala demokrasî dike qala kurmanca dike saet dibin dehe deviyê Xelîl Biyikli ew ji herhalde rehmetî bîye ji gundî Omê Xelîl amca dibê dibê Memo ew ê rind e ya dibê tu ji merqa xeber bide merq hene tu nene yani te merq hene sa demokrasî dibe Merq nebûn demokrasî û kurmancî jî nabe. Bi vê şeklê li bajarê me bû niha Ewropa dewamê wek çing hatiye vana Fuatê ji me re qalê bike berk Fuat dest bi şorê bike niha vîdeoyekî me heye em li vê vîdeoyê mêzkin. Yıkanmış esbabın rakı bertavi Bir öpücük isterim heradı bavi Yabancın değilim kısmam etemi. Bebejine beji mivan etemi. Yabancın değilim kısmam etemi. Bebejine beji mivan etemi. Bebejine beji mivan etemi. Sallana sallana tüve dahati. Aşkın ateşi keçen dilimin kete. Söz vermiştin dilber çımatınati Yabancın değilim kısmam eteme. Bebejine beji mivan eteme. Yabancın değilim kısmam eteme. Bebejine beji mivan eteme. Bebejine beji mivan eteme. Zavallı Fehmimiz dera darınca Kızarmış yanakların sevan narınca Bir türkü söylerim düdük kurmancı. Yabancın değilim kısmam eteme. Bebejine beji mivan eteme. Yabancın değilim kısmam eteme. Bebejine beji. Mîvanê te me Dibêjî nebêjî mîvanê te me. Erê, ez dîsa werim sala 1950 li sala 1954 dewlet reformeke erdê çêdike. Her dem mezin li dest însanî gund em bên ji 500 dönimî zêdetir dixwaze vana li rençbere bela bike. Erde veng li rençbere li gundiye bela dike ye ema vêca ji erdî parçe parçe dibe ye bi dawarî male nake ye. Zemanekî şûnda apê min Husî Rehmezov qal dikir digot wextê me toxuma xwe hêtina me pêş halê xwe şukir dikir. Digot me ardî xwe jî yanî genima êrd e xwarine bulgure seware jî me ji erdê rêştin me ewna xelas kir me pê anca dawarê xwe dikir. Ji sala 50 şûnda êdin dawara male bi rençberî ya ji bi pezî nayê yê. Bi ser wê jî însanek heta wî zeman ji gund derneketî berê xwe dine ber bajarê xwe. Navbera sala navçeya Îzmirê pirî li ba me meşhûr bû, Bergama. Bavê min rehmetî ji xwe jî qal dikir, digot însanê gunda qor bi qor ber bi Bergama diçûn, bi seçer me dişuxilîn, pere xwe bi hev digînîn, bi ser derî xwe jî tiştê dewarê male distan dihatin gund heta ku zivistan derbas bû ya ji havîn derbas bû. Bi vî şeklî pêşe sala jî çûna Bergama hatin. Zeman şûn êdin li Bergama jî tu karname ye. Vêje ji bere xwe didine ber li bajarê mezin ê nêzîkî. Mesela ez veng bîm li ê qezê Qonyê Cîhanbeylî Yûnaga bere xwe didine ber li Qonyê. Eg mîna gundiya Bala, Haymana, Qûlî ya ji Qoserê ji ber bere xwe didin ber li Anqerê. Mîsal mala kalî min ji azî dakê de heta wî zemanî karî pez dikirine, parî karî şîre dikirine, kare mandra dikirine. Ama ji şinda zeman şinda derbas wî wext derbas wî pê dawarî nayê ye bar dikine ter na Anqere. Em van me ki eg li ser îdarê gund dastyonî wextê çûne bêjir bi ticarete meşgul bûne yani dukan vekirine, lokanta vekirine, otel vekirine ya taksî usanin, taksî aştine yani ya şoferî kirine bi şeklekî dawarî xwe kirine. Ama ya gunda jî tu meskî ya dîsa ya çûne ba e gundî xwe ya merî xwe ya jî ya çûne ba e îdarê gund kirî li ba ana şixulîne ya jî çûne li înşaata hemalî kirine ya jî emelalixî kirine. Bi vî şeklî gavî î çûne ema em meskin di sala 1960 li navberê Almanya û Tirkiyê peymanek îmza tê îmzakirin. Almanya dewletek mîna Tirkiye, Yunanistan, İspanya, Portekiz, Yugoslavya karkera dixwaze. Ji bo ke endüstrî xwe ber bi pêş ve bibe karker jê re lazim in. Li wî demî li Stenbolê kontrola xweşiyê dikin hecî bi tişt neye tu neye însanê meydin qor qor li navbera 1063 û 66 berexe dawî bi ber ve Ewropa. Li vi derê jî em dixwazin vîdeoyekî bimêrin çike hela Xalê Ehmed çi çûye Danimarkayê. Em li 1970 işte li me got em çûn Ewropayê. Em hatin em çar bira tu du jî birazî em ji mehlê derketinî mehleyê siz ma. Me dika me tu hate vê male tu çû vê male tu çû vê male ji wê tu çû vê lîzo bira me digere yek tinê. Min jî ecer dawet kir û ez zavê 20 rûmakê û me işte çûm yani çûm Ewropê. Me dike ser me klam stran bertibûm. Kaka mugavet li çakî û li çakî û heca heca dogela risten li telakî hîmala bavê min or dike bira. Ez a li rayê rava me bi emike bi birakî Axe mala bavê min e birano Axe ka sewagiya timel dane merqa yer li mano Heca heca sevik ez vana tim li malê te rakete Xaniye xe qurbanan ez ez veda raw mezik bizax kebab derya bijî ketene Keka mezik ez çave xêle wane gerandene Metke xe qurbana wê mîna tevnek ji girê da ketin Axe mala bavê bine birano Axe ko sewagê çi beldane merqa yer li mano. Heca heca ma denge mi bi teke mi go cemal keka hemike çuke gere neskere me ti qurbana wî nizane ta halî ma ninge keka me tike xe qurbana mi go baranike li min da singe singe Cemal keka hemike çuke gere neskere me ti qurbana nizane ta lîma ninge Şêxî Fate amadenge min bi teke te bir qiranî xeylê la bîste gîstiye wirinîne bin bêzinge Axe mala bavê min birano Ah keko sewa getim eldane merqa go yer li mano Keko dîsa te dilê min o tine tine Dilê min e bê biroşe goriyê xelibine Îro çendên heval gevriye qolê dikine Te wê hemî kerê dane merqa xwe yê qurbano çima têlê min î qirxine Heta newê mala bavê min e birano Keka sewagiya timel dane merqa yer li mano Saet xweş Xala Ehmed. Silav ji te re. Silav ji Deniz Sar ji gundê Wîncovê re ev vîdeo çêkiribû. Ev hêpeyvîna bi Xala Ehmed re çêkiribû. Ez dixwazim misal ji gundê me bidim, malbatê me, bavê min rehmetê gor nifûsa li 1928 li gundê me eşîra Sêvka li giredayî Qonyê hatibû dinê. Bi rastî ne malek dewlemend bû wextê ku kalê min dimire nêzîkî 300 pezê xwe hebûne, heşt nede mangê xwe hebûne. Ema Pîra min yanî bapîra min wextî dizace 15 salî bî kalê min jî jê meztir bî. Wextî ki kalê min dimire bapîra min nêzîkî 35 salî 36 salî bû daka çar laka se keçke bî. Ema nedizanî kî koç yanî pez xwedî kirin çenge ya ji rençberê çenge pezê dest xwe de çûyê miriyê mangê xwe jî mirine tij nemir nav tineyî de mane. Ez ji dest xwe pir tineyî ye. Demek şunda bavê min zercê yê xanganê mezin tê yê dunê. Bavê min seba dawara mala berexe de ber berxa me. Wî zeman bi hevlîgî xevo yanî bi mirkî xangî jinkî xevo teva terme berxa me wî zeman bi ê gundî me ji ê pî çûme berxa me. Bavkî min rehmetli bi xwe ji qal dikir digot ez pêşe sala çûme berxa me hatim. Serê dawara mala me hetek pere me hev ger dînaş yani me pere me xet dîna hev me pere xet ji xwe dida gund. Em diçûne gund me tişteke distand me heteka pere me tev ya tişta teva dû em li mal bûne jê şina em dîsa diçûnî. Li sala 1964 apê min biçûk Ehmed ew li ser jênekê bilûr lê dixe ew bere xet da Ewropê. Hingê bi 25 salî 26 salî tê Ewropê. Li Awisturyayê dikeve fabrikekî dokuma yani hesina li derê şixulê dest pê dike yê xwedî fabrike jê tê pirs dike duyekî kesên te naskirinê te hene xere xeber bide duyê îhtiyacê min karkere heye îşê me pir e pir însan me lazim e. Xeber diçine bavkî min rehmetî ye. Bavkî min rehmetî ji bi sala 1966 jî tê Ewropê. Ew vîdeoyê Serbilend Qanat Kulama Sirandî Ewrop navê Ewropê şîrin e. İşte bav çûna bavkî min rehmetî hatî ew xanûna ew kûçeyê na yekê bêjêr ew xanûna xanî garna tê de manî. Xwe ji van qal dikir digo wextê em hatin vê derê me nava xwê nedizanî me nana xwe vê xwe xwar. Şeş mah, heft mah. Em nediwêrine hernî goşt nixebîsine çunkî qesaba Mislimana tune bû, qesaba Avusturyayê hebûn. Em jî nediwêrinî, me digot goştê beraz em medin. Loma digot nane me pir jî tu bî sewar bû ya jî zebze hîjikirî me ji xwe de ji xwe re gunda winatî ewna bûn. Gavî bi vî şeklî term de tene. Sal derbas bûne tabî dû karê me pir zor bû. Derek em şixul pirî pîs bû, pirî toz bû. Wextê me solixa xwe dikişand cîgera me dişewitî. Şeş sal şûnda fîlma îflasî dikişîne ya dixwazin vana bişîne Tirkiye. Ez ji dû yekê ez narim. Pir perê min lazim in, komê min wir e, ez mecbûr daware malê xwe bikim e, wî demê em bînî pênc kurkê xwe ne çar keç kilakek xwe ye. Berê xwe dide ber ve Almanya. Tere Almanya bajarê Heidenheimê xwe daire odek xwe digire ye, oda oda de dime ye, wî demê li Heidenheimê ya ji gundê nêzikê Heidenheimê kurê xalê xwe hene. Yani ew ne bandin û ware vê derê, li vê derê şixulê ye. Dikeve fîrma tiştek xanî yani mala çiya dikin fîrma Bosch Siemensê nêzîkî 15 sal li derê şixul dike ye. Dû demek şûnda jî min malbata xwe ji bi xwe re wina Almanyê. Yani va ji sala 75 76 ye. Yani ji derketinê 10 sal derbas bû şûnda. Apê min Ehmed Rehmetî ji Kokî wek demek fîrma îflas kir, ez bi kekê xwe ve çûm Almanyê. Ez nêzîkî salek li Almanyê mam ema min nedixwest ez li Almanyê bimêm. Min got ez ê herim şoferiyê bikim. Wî demê şoferî kamyonê pirî meşhûr bû li der dora gundê me. Kesek kamyonê xwe tune bû, keçik nedidan. Apê min jî digot yani got wî zemanê me Dil kir me kamerek xesan ez pê diçûma Îranê ya ji Iraqê me mazot bixeritî me. Sawa ew ji tereyê gund î cih bidin jî heta sala nodî neyê. Ez dixwazim li verê qîlbekî dil bilmînim. Devê ezê ezê keko xwe qurban û ez nemoyê Zomo cemolo kekî xwe mêrit be va nemoyê Xwe qurban û heto navê me keko li serî hemû xwe kir bibe keko le Binî hemû pet qurbanê zêrko kekî min ê bê xezalo le berî çemo. Keko ma rokere xwe qurban û venegere. Wexto kekê sewalê nedigirt me ber mo olê Ehmedo kes kir bim dîroge jin û pêvanem. Nazê me keko qurban deleye yê menê dîne Zofo to te pêvo germekê doyê qonezê yê me çiyo betîne Xûn qurban o cerê xeb xerobe reqo o pî xezeb ke. Ku heto can bi canê te ya taxê boş bê me nemîne. Ev watekê bo ji min ro û pirsê lav ke. Ma destî xwe serî wajerê bide ma Xwedê hişî wê rastewne. Ere me gotibû sala 1976 de bavê min bi malbata xwe bi xwe re hatibû gund, hatibû Almanya. Êdî em mês min li 1976 de însanî me piranî xwe îdim tene ya çavdone terine gund, kurê xwe dişîne ber bi Ewropayê ya jî bi malbata xwe dîne li vi dere li vi dere ci dibine. Gavê li Ewropa dimêne. Ev vîdeoyek min li mendî li sala 1980 ji gundê me, gundê me Zehka Bekê du keşkê xwe lakê xwe tene bi zavayê male bi hevalekî zavayê male ji gundê Sime ve ji çavbûnê Tirkiye ber bi Almanya li Stenbolê qeze dikine. Ji qezeyê mezin keçikê dersa ser li tenê xelas dibe yê. Me dikim ji ser vê bûyerê Kilamek distirê ye ya ne kilamek e bi rastê 60 deqe egîde distirê şîne dike ye him kesa dikişîne ye him kilama distirê ye. Zehka Beke xanima bavkî min sifte bû. Min qe nedî. Ji wê Zehkî Beke sê xangê min hene. Bavkê min rehmetî ser we bi dakî min re dizewice ye. Wextê ku bavkê min dizewice 52 salî wextê dakî min bi bavkê min re dizewice 27 salî ye. Ez dixwazim li vi dere du mîsala bidim. Bavkê min yekî gundî ye. Ji gund derketiye çûye Bergama, ji Bergama çûye Ewropa. Daka min jî malbatekî tengî dewlemend e. Îdara gund di dest wan de bi vê re digotin mahlê torna yanî hingî heye ew mesela dibên torna. Torinî ye û çûye bajar xalê min wî zemanê taksî îşe taksî kirî, îşe kamyonê kirî, îşe bîçere kirî. Demek ez gêştim ji beqala xwe ye bû. Li sala 1982 ye ji ez hatime dinê. Em li 86 ji ber xweşî bavkî min rehmetî ji em çav bûn ji nava çûn Tirkiyê. Li sala 1980 em êdî mes kir li tenê gundî me merê bi texsîl ya bi xwendiyê xwendewan ji ber berê xwe dine ber bi Ewropê. Wî demî zanîngeha mekteba Tirkiyê tene girtine ji bo ji bo azadî yani fikrên azadî berê xwe dine Ewropayê henê xwe jî ew dikine mane zaten tu bi xwe bi xwendine tune bîle xwe dine ber bi Ewropayê çimkî îmkana Ewropayê hîn zêde ne. Êdî em mesele sala 80 şunda gundiyên me yani berve mal bi mal digerin êdin li me re xe li qawa digerin digene hev. Bavkî rehmetli li van qal dikir wextî demek diçûn derekê digotin li dera Qastawza Yunanê heye yanî em çim bênin lokanta Yunanê heye. Bi van vî şeklî li darna digeşine hev. Korekî şunda jî li sala paşê sala heştiye yani heştî heşta heştî niha jî dîsa berxedina ber bi Ewropa. Ev jî têne bi turîst li dere penaberî muracata penaberî dikine misade karê heytinine ew ne jî dimêne. Êdî em li mêskinekî gundiyê me êdî li vidarina zêde done. Em li vidara meskinî li bajara êdin ne gundekî tenê gund dorê aliyê me ji ez misal ji bajarê xwe bidim mesela. Li bajarê min însana Bilke heye, însana Xelke heye, însana Sêvke heye, însana Cûtke heye, însana Omere heye, însana Mifke heye. Yani li vidara mîna em gundekî li ba hevnî sala nodî şunda êdin giran giran destpêke bi komala dikine. Em meskin êdin yek bi yek komala ya berve komala hene komala karker hene komala xwendekar hene ama komala gunda. Sekek êdin mer bi qawe tenê digene hev jin ji li nav mala digerin duyêne ki em komelek çêkin qena em jin mer bi hev gînî bi hev re sohbet kî mina zemanê ber mina oda gund. Êdin li vidarê resmekî me heye. Erê wek mina hûn li ser ekran dibînin Walms Zincirlikuyular Derneği bi Almanî Verein. Ausland Levenden Mitglieder von Zincirlikuyu. Bi sala 95 li Almanya ava dibe ye, komara gundî me ye, heta 2002 na 2007 festîvala xwe çêdikin, hem civîna xwe çêdikin, heta zamankî bînayekî xwe sandibûn, di bîne de diman, însanê gundî me bi dere digeşte hev. Ama êdî însan ji hev dûr ketibû, yanî sala 2000 şûnde nüfûs zêde dibû, kurik zêde dibûn, kurik nediçûne komara. Ama dîsa jî eg ez tê gehiştim du festîvala gundî me mezin hebûn, yek li sala 2003 2004 a li bajara Uhingen li Almanya bû, ê dudiyo jî li gundê Telfsê li Awisturyayê bû. Na em li vîdeoyekî xel vir sêrkinî. Erê me got koçberî û rençberî li wira di afîşê me de mêvanî jî heye. Çima mêvanî? Em mes dikinî tesîra rençber koçberiyê be dibek ji wê be yanî 100 salî heta 1960 li nav Anadoluyê ne ema xwe tim wek mîna nîvana dibîne. Wexta ki yekî xerîb pirs dike tu bê tu ji ku yî navê ez ji Konya me, ji Kırşehirê me yan ji Anqerê me yan ji qezaka Anqerê me digotin gundiyê me digotin em ji Urfê ne. Yanî em kurmanc in. Tu cara vaya di nav me de wenda nebû. Yanî tim însanê me, gundiyê me, êk bajar jî, êl derva jî digotin em Urfayê. Tabi vaya bela bû ji wextekê çita millet her kesê digot em ji Urfayê hatinî. Yanî Urfa bi vê manayê ye. Va salê paşî jî disa bi ewkekê derket işte derekê de êkî gotibû em ji Adiyamanê hatinî vê wê jî niha wexta pirs dike pir kes dibe em ji Adiyamanê. Tewa rast e em li Adiyamanê jî Urfayê jî li wa derna jî mezinên me kalpîrên me mayne ema me qal kiribû ku yanî tarîxa me ne ev e tarîxa koçberî ye tarîxeke hîn kevntir e. Va xenîvan dîn em mês dikinî ji me şinda 1860 Tatar têne Anadoluyê ew bi cî dibin li gor şeklekê xev organîze dikine. 1864 65 em mês dikinî Çerkez, Abaza ji Kafkasyê têne ew jî xwe organîze dikine. Ê me tim mînak xwe nîvan dîne zaten em mês dikinî wexta 1836 37 ku minaqaşa ewkê dikin dibên em eşîra çing bi cî bikinî vana li vira bi cî bikinî êdin me nerin li vira valî ewkê dibe ku valiyê Sîwasê tabi ev maneka din dibe dibe ya dibe meske vana dibe xejvadarina nahesibîne dibe qet dareke da nenane heta niha dibe terne têne yanî xejvira nahesibîne. Bi tesîra vê be jî ev heta îro jî ez dibim bi tesîra wê li ser me biye. Em ew korek me qal kir ji Anqerê ji. Bajarê din ji derdorê din bi şeklekê sala 1980 şunda em li İsveç, Swêd yanî li İsveçê geşt hev me program de qala wekê kiribû gotibû êdin seba edetê me, kultura me, rabûr rûniştina me li wira kovara yan dergiya Bîrnebûn derket û şevê me çêbûn. Ke hatinî geştin 2000a, 2002ya grubek heval û dost ew ê li vira li Stockholmê em geştinî hev yani me êdin minaqeşe wekê dikir. Em li viranî merê li vira çi bike? Yani em derdê kulê me çi ne? Li ser vê ne resmekî me heye, em wî resmê me skinî. Va kesê ku hûn dibînin bi qasî wana jî yek li vira resim da tuneyî ew kes heval û dostê ku Waqfa Kurdê Anadoliyê Navîn ava kirine 2002 li vira ewka me ew bû ku em ji neslê ku warin ji kurikê xwe re, ji tornê xwe re, ji kalpîrê xwe re û him edetê me kultura me, zimanê me sebak ji bîr nebe, em nehelinî, com nebinî seba wê bi qerar da ku weqfekê çêkin me niha logo loga weqfê jî li wira ye, em wayê jî mêskinî resimekî din ê hebe li wira. Va jî logoya weqfê ye. Weqfa me 2002 ya we mîna ku hûn dibînîn çêbû û tişt lê kêm zêde çend tişt kirin ji wira yek ji tiştê esasî ku ji wira alîkarî yanî destek da bîrnebûnê ku bîrnebûn xizmetî kultura me, edetê me, zimanê me bike. Tabi ew tê ne bes bû him li Ewropa him li welat merê çi bikira li ser vê hewldanek hebû yanî li berxwedanek hebû û ma em heta va salê dawiyê yani du sal ber vê ku di vira êdin qerarek hate girtinê niha pirê we belkî bîstiyê tu zanî yek nebistî li Stockholmê ji kurika re mektebê vebiyê navê wê mekteba Şemiyê yani rokê cumertesiyê li wira kurik têne ba hevdu him seba zimên him ji wekî din folklorê tiştê din yek dersê te din wana jî disa mamoste re mualimê wana ew jî keçik bûkê ki ji axzê me hatine bi kurmanciya me kurmancîka zelal dewam dikine me îro şune kire em wa resmê wana bidinî ema eger kesek bixwazin ê li ser înternetê herin di wekê meskin sayfa Waqfê Waqfa Kurd Anadolê navîn yanî kan li vira wê bibînin. Li vira niha disa vîdeokî me heye ew jî qala ew kê wê bike ji me re yanî problemê me yê vira xortê me li vira mezin dibin çima muhîm e em rêkê bi berwana dinî tê gotin tu bê ku tekerê pêşî ku de çû tekerê paşiyê wir de were tu bê em mezin û rêkê ji xortan re ji kurika re bimêrinî ku ne weng be li vira ne dê ye ne bav e ya ji dê bavê bîtir xal tune ye xaltî tune ye kal tune ye pîr tune ye xortê me seba ku me telef nebin dibek li him li vira him li welat li kê derê dibe me bibe êdin em xe nîvan nebinî em li derdikulê xe xwe di derkevnî ji wana re çi ji dest me tê tiştek ji dest me tê em texsîr nekinî em hûn nîşûnê niha em wî vîdeoyê me zikinî. Lê mexîne, lê mexîne, paşaportê bişewîne, qurban lawî me bişîne, ma were pezixe biçîrîne. Lê mexîne, lê mexîne, paşaportê bişewitîne. bişîne Ma were pezixe biçêrîne. Kako min malevîne Etkê min ê pirê dîne Ya were tirbe ser bixelîne Ya xaniya ser bixelîne Ya were xaniya bixelîne. Lê mexîne, lê mexîne, Paşa portê bişewîne, Qurban lawê me bişîne, Ma were pezixe biçêrîne. Qurbana me ji min dûr e, kêra xwe pan weka şûr e, birina me tê hirê kûr e, qurban koma xwe yê hûr e, qemîş mekin komê hûr e. Lê mexîne, lê mexîne, mal şewtiya lê mexîne, qurban lawê me bişîne, ma were pezixe biçêrîne. Lê mexîne, lê mexîne, paşa potê bişewtîne, qurban lawê me bişîne, ma were pezixe biçêrîne. Ez ji ber birine Eskî xwe dinalim Yare li ev dew heşkeray Ramediye Çavê yê kore Cax nediye Şerî feleke Ez ê westandime. Mala hemû ava ji dengê wî ji vir re qwetê dixwazim. Ez ser navê xwe, navê programê me, navê me giştka ew xortê me em zanîn ku pir xortê me xisûsî li Ewropa di nav grûbê ku ne bi dilê me ku em naxwazin bi rêyek bena neçe de ketine û ji şûnekine ji nav derkevin pir xortên me jiyana xwe heyata xwe ji dest dayne. Em jê re rehmetê dixwazin jê re Xwedê teselî bi wan de. Em meskin li sala 2006 de êdin bi Ewropa bi karkerî kesê hey naneye ya bi penaberî tene ya jî tene turîst li vidare destpêkê penaberî dikine dizevjine bijine din re dizevjine li vir dimene. Ew durumekî tîne ber çavê me kî êdin li gunda jinê bi xedayînê bendî mere xe zêde bûne. Em bi ve meskinî wek mîna li gunda Em bênî ji deha mala qet nebe malek du mal ji zûva xedayê bendê Mekîxe, Mekîxe ji wekî gundiyê tera Ewropayê ya ji dil nezewciyê tera Ewropayê ji ser jikî xer cin dizewce berva gund neye. Ser wê jî li sala 2080 belgefîlmekî hatibû çêkirin ji gundê xelka derhener Samî Mermer ser gundê xe. Xelk dondime belgefîlmekî me çêkiribû. Li wî belgefîlmê jî qala problema jinê gundî xelk dikir, jinê ku mere xe çûna Ewropa ji ve çek nebûne. Ya jî çûna li ser zevî jî ne qala wana dikir. Ew belgefîlman ji festîvala Duhokê hilatayê hatibû. Em na fragmanê belgefîlman sêrkinî. Malê me de Kastamonu Heme va mere fira cima. İşte tay merke xane de gutu bana ben cesur çın. Ve somi em heme pir rind pir cesur. Ve ber vê derê somi vê makyaj vê qerem vê baqim qirara pir rind Pênceh sal ke Samî 73 ez bibû. Ber min çû salekê. Samî belkî tayê 70 72 çû Samî. Çi hesab. Te heftê sal xedê boş xe boş boşî. Hê turistî. Bu kadar zaman kaybettik, gittik. Bizim dönüşümüz de zor. Yani iş ilişkim, ilişkimiz kesildi sayılır. Şu günden sonra. Erê, li belgefîlmê mînak xalek gotî ki êdin em ji vir nî em şûna bine her li gundê xwe têkiliya me gund ji hate birinê. Em êdin meselê li gundên me êdin her navînê digihêne hev. Însane gundên me êdin bi avînê ve hev didînine ema li Ewropa tim li ba hev in. Belgefîlma Xelko stara programa jinê gundê me qal nake, me re gundê me jî qal dike. Yek çûna Ewropayê îro çûna gund çav bû. Em vê jî dibînin. Erê li vê heftê jî me bername xevan xelas kir. Me got dirêj qala koçê me bajara û Ewropa kir. Em xatirê xwe ji vir dixwazinî heta du hefte bime nav xêr û xweşiyê de. Şeva Xwedê li we xweş be. Ew dilbera gerden zerî Ew dilbera gerden zerî Vay naziga dem kemerî Vay naziga dem kemerî Kamet ji mûma fenerî Kamet ji mûma fenerî Veran ez ê malım xirab Vêvo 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 Veran ez ê malım xirab. Ew dilbera kamet misal Ew dilbera kamet misal Vay naziga dilî hejar Vay naziga dilî hejar Techandine kirim betal Techandine kirim betal Veran ez malım xirab. Vêvo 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 vêvo. Feryat ji deste Kewserê, feryat ji deste Kewserê. Avek jî ava Kewserê, avek jî ava Kewserê. Verane.